Hemû jî zanin li 2014 çi bi serê vî miletî hat. Ji ber wî tiştî jî gelek yanî belkî 3000 heta niha girtiyê me li destê DAIŞ de mabûn. Belkî Remadî xelas bû berê wan dana Reqa, Reqa xelas bû berê wan dana Dêrezor, Dêrezor xelas bû heta vê minteqa Bahoz weke wan gotî cêbê talî ê DAIŞî tî de. Baş e DAIŞ xelas ev girtiyên me ketine kê dirê û li kê dirê man, mesîrê wan li kê dirê ma. Heke em Iraqî ne, em dixwazin hikûmeta Iraqê berî her tiştekî dawê bi îlaqetê dixwe li Sûriya bike, li van li hemû li hemû munezemata û rêxrawê navdewletî bike ku mesîrê van mextûfa zanibin. Ê gelek zarok no hatin, yetîm hatin, ji Sûriya hatine bê dayik in bê bab in. Wiha muazanî do hatiye bi zimanê dayikê nikarê biaxivê, bi zimanê erebî diaxivit ew kînan zarokê ke li wan qenewatê televîzyonî hatiye diyarkirin. Ê em ew wekû serokhoz û wiceha ê ma yê te êzidiya jî bi rastî tehemil nema. Em dixwazin însanek li mencemekî fehmê de li duwelêt xerb mencem bi ser de dikeve tehqîqê duwelî pî çê dibin. Ê em çî ne yanî em ne însan in. Daxwaziya me ji hemû dewleta heye îro rabine ser xwe mesîrê van evê me di winda derêxin we illa îdî me Iraq navî. Ew 50 kesê serî jîkirî teb'an cethamînê di wan cenazê di wan nehatîne diyarkirin wekû me zanî sehîfa Têlêgraf ya Brîtanî ser zimanê mesadirê di xwe li nêv quwatê nuxbey Brîtanî de ev beyan deraniye tu kesa nefî nekiriye her wisa Wizara Xariciya Iraqê jî me'niye bi vî emrî tiştek negotiye. Ji ber vê yekê jî em dibîjin heke yek bête kuştin dinya serxera dibê ema 50 kes serî bête jîkirin.